Meclisa Malbatên Şehîdan a bajarê Kobanê bi daxwaza azadkirina dîlgirtiyên ji aliyê hikûmeta demkî ve hatine girtin çalakiyek li dar xist. Çalakî li Qada Jina Azad a bajarê Kobanê bi beşdariya bi sedan malbatên dîlgirtiyan û malbatên şehîdan pêk hat. Di çalakiyê de wêneyên dîlgirtiyan hatin hildan û pankartên bi daxwaza azadkirina wan hatin vekirin. Çalakî bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre şervanê bi navê Xalid Omer ê berê dîlgirtî bû û hate berdan axivî. Xalid Omer bal kişand ser peymana 29 ê Çileyê û got, Yek ji xalên peymanê ew e ku hemû dîlgirtî werin azadkirin û vegerin nava malbatên xwe. Lê hikûmeta demkî pêkanîna vê xalê ji bo berjewendiyên xwe bi kar tîne. Çalakî bi dirûşmên Ji êsîran re azadî û Em êsîrê xwe dixwazin bi dawî bû. Û em dixwazine zorê me li me vegerin. Hî sîrên bû pênc meh îdî em mirin. Halê me nema îdî dest va zorîna tune ne em mirin. Û em dixwazine li kê derkeye îdî me re bîne werin. Wextê li hev kirin qeyxwe yanî hev kirin bi hev re rûniştin. Me ew xwe bi hev li hev kirin. Bira zorê me jî ji me re bînin werin. Bira va feqîrine jî gî bînin werin. Kezebê dê û bavê gî şewitiyan, gî xweşiyan, ku sax in, ku mirîne, ku çine bira war in. Xwedî xwe gî bendê xweşiyan nabê wanî. Yên em heya kînga ji me re. Û li Dêrezorê hatê girtine, li cem şertê eskerê li Dêrezorê hatine girtin. Û em hîvên wan e, ji me re dibê hêro, dibê siba, dibê hêro, dibê siba û nehatin zarê me. Hevalê xwe di va grûpê anî ser wêrê derketê hevalê xwe derketin û got pê me têne, rîdîne pê me têne û hînkê werine, çi xwe zirûbî hînkê werine. Em xwe didine bendê wan em dibê ku îro siba îro siba çavê me êdî rê qetiye wela şev ne me şev e ne ro me ro ye. Yanî hîsîrê me ne em nizanin yanî çima re çêbûn. Bes em zanin hîsîrê yanî elesas ku hîsîrê me gî derkevin çira derneketin. Îda rojê çû, îda Newroz çû, va jî îda din e em hîsîrê xwe dixwazin. Yanî îdîna bes e me va îşka kaş kir, îdîna bes e. Ji bo hîsîrê xwe ne em xwest bimeşin. Em agir berdina xwe hindik e, em agir berdina xwe hindik e. Em hîsîrê xwe dixwazin. Ewna jî xas in, ewna jî bin zilmê de ne. Bira îdîna hîsîrê me derxin, îdîna rih me de nemayî. Bê hîsîran em nikarin jiyan bikin. Bê hîsîran heyata me tune. Bê hîsîran yanî em nikarin tiştekî bikin. Em hîsîrê xwe dixwazin. Bira hîsîrê me berdin. Bes e îdîna. Îda dînê jî hat. Bes e. Heta kînga em te sebir bikine. Îdîna sebir me re nema. Yanî îdîna bes e bin zilma wan de ne. Em nezanin sax in, em nezanin mirî ne, em nizanin çi wan re çêbûye. Îdîna bes e. Em hîsîrê xwe dixwazin. Em tiştekî naxwazin. Êşikê canê me bes e me ye. Derdê me bes e me ye. Yanî bes e hîsîrê me çi tiştek nekirin. Hîsîrê me dihatin. Çira hîsîrê me kirine kemînekî bi qedrê û xiyanetî çûn. Em hîsîrê xwe dixwazin. Dewam bikine û em dixwazin bêjin ev bira malbatê me tam baweriya.